Em dibînin ev hedirticwal tehdavên milet heye ji ber alim giş feqîr in û ji xwe re karê xwe dikin û di wextekî di zerfekî de hatî di wextekî ku însan di vê havîna anê digo neh piştî saet dibe heft însan bi dest karê xwe dike. Mesela metaema, mesela qehwa, mesela hedaiqa, mesela umûrin hene şev û pê dest pê dikin saet heşt ewila êvarî. Mesela emn û istiqrarê gerek dora beled paqij bikin, dûr herin. Tiştê wan negên me, em ê wilo em mustixara çêbû. Wela ana mesela hundirê beled vala yanî. Ev raya min de ya. Ev hedir ticwal a neh danînê wela zû ye hebkî. Hebkî beexiran dana çêtir bû. Saet neh, deh maqûl e. Alem yanî alem saet heft neh karebe tê. Ev hezir ticwala gotin heya saet heşt gerek mihelat bên girtin. Ez bînim saet heşt zû ye. Hebkî miteexir ba belkî çêtir baya û ez nabînim ino yanî muşkilê ji me re tên ji dervî beled tên ne di domnê beled de ne muşkila me. Hîmayeta me dervî beled bikin domnê beled ez bê qey tişt tune înşallah. Di nirîna min de ev ev hezrahan çêbûyî na ti sûdê nagihîne aramiya bajar ji ber ku top ji jor de tên û ew teqîna ku li asayîşê çêbû jî ew bi ro bûye. Ji bo mesela Hezret Tecewul Cirak emnî baş e, meqbûl e lakin ji me re ke xwedî mihelat û ke xwedî erzaq tewqîta wê gelkî zû ye, saet heşt gelkî zû ye ji me re. Me dixwest ke yanî ma saet dew pê ve ba îla heddên ma meqbûltir bû. Ji ber em yeqîn nakin yanî ev cira hanê ne me jî parêz û ne xeyrê me jî parêz me tenê ji xwedî nexêra û ji bi.